تەوی ڕاگەاندنا ڕێکەفتنەکە ئەمریکی تورکی دەربارەی ناوچەیە ئارام و ئاگربەستێکی دەمکی ji بۆ ڕۆژهەڵاتê Feratê û Rojavayê Kurdistanê lê daxuyaniyên newekhev û cuda cuda ji aliyê her yek ji Tirkiye û hêzên Sûriya Demokratîk qesed derbarî horgiliyan de derdikevin û taneha ew horgiliyên dawî nehatine zelalkirin. Li gorî rêkeftina Emerîkî Tirkî ku roja pênçema borî hat ragihandin, YPG wê hêzên xwe takurahiya 32 kîlometreyan ji sînorê Tirkiye vekişîne. Herwiha Tirkiye tu operasyoneka leşkerî li Kobanê encam nade û operasyona Tirkiya ku roja nehêvê mehê destpêkiriya wê piştî vekişana YPG raweste. Di vî derbarî de Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di kongerekê rojnamevanî de ragihand ku rêkeftina Emerîkî Tirkî ji Kobanê ta sînorê Iraqê li xwe digire bi kurahiya 32 kîlometreyan û dirêjahiya 440 kîlometreyan lê berovajiyê wê yekê serkirdeyê giştiyê Qesedê Mezlûm Ebdê dibêje ew rêkeftin tenê navçeyên pêşveçûnan e ji serêkaniyê ta girê spî li xwe digire. Serokê Tirkiye herwiha got ku ew ê rewşa bajarê Qamişlo di çarçoveya navçeya aram de bi hevşanê xwe yê Rûsî Vladimir Putin roja sêşemba vê gengeşe bike. Her derbarî daxuyaniyên cuda cuda Wezîrê Derveyê Tirkiye Mevlûd Çavuşoğlu horguliyên din eşkere kirin û got navçeya aram ya ji Kobanê heta sînorê Iraqê li xwe digire wê bi temamî li jêr kontrola Tirkiye de be û YPG jî dêçekên xwe yên giran radistî Emerîkayê bike. Mezlûm Ebdê jî di daxuyaniyeke rojnamevanî de piştî ragihandina rêkeftina Tirkiye Emerîkî got ew bi gengeşeyên Tirkiye Emerîkî beriya ragihandina rêkeftinê agehdar bûn û ew gengeşe 3 rojan dirêj kirin û got ku ew rêkeftin tenê navçeya ji serêkaniyê ta girê spî li xwe digire û hîn tu gengeşe li ser navçeyên din nehatine kirin û da zanîn ku Qesedê wê li wan navçeyan bimîne. Navbera xalên rêkeftina Emerîkî Tirkî û nêzîkbûna bi dawî hatina dema agrbestê û daxuyaniyên cuda cuda newekhev navbera Tirkiye û Qesedê de Tirkiye li ser asteka diplomasî dilive û soza berdewamkirineka tund ji bo operasyona xwe dide eger xalên wê rêkeftinê nehatin bicêkirin. Di metirsiya qurbaniyan de û derbederekî bihtir nexasin di çarçoveya nebûna tu rêkeftinekî siyasî ji bo girintiya mafê Kurd û selametiya sivîlan li Sûriye û dorxistina wan ji şer hîn lêdar e.